Di demên dawî de li Tirkiye li dijî Kurdan û penaberên Sûriyeyî êrişên nijadperestî û sûcên nefretê her diçe zêdetir dibe. Di vê çarçoveyê de jî navenda giştî ya Komeleya Mafên Mirovan îhadê bi sernavê Rapora taybet ya li Tirkiye sûcên nefretê û di demên dawî de êrişên nijadperestiyê raporekî 11 rûpelî bi raya giştî re parve kir. Li gorî raporê di 10 salên dawî de 28 bûyerên êrişên nijadperestiyê pêk hatiye û di encamê de 15 kes bûne qurbanî û 1907 kes jî birîndar bûne. Bes di gorî tespîtên îhadê di sala 2020 de 14 bûyerên êrişên nijadperestiyê çêbûne û jê sê hevzarokên Sûriyeyî 7 kes jî hatine kuştin û 32 kes jî birîndar bûne. Her wiha li gorî rapora îhadê li dijî gor û goristanên endamên PKK 47 êriş jî pêk hatine. Hevserokê îhadê Öztürk Türkdoğan destnîşan dike ku li Tirkiye derbarê sûcên nefret û nijadperestiyê de cizayên hewce yên yasayî nîne û ji ber vê yekê jî êrişkar nayên ciza kirin. Yani ırkçı saldırılar arttığı için biz de bir tekrar... Ji ber ku li Tirkiye êrişên nijadperestî û binpêkirinên mafê mirovan zêde bûn, me xwast bi wê raportê tabloya 10 salê raxin berçavan. Niha li Tirkiyeyê derbarê sûcên nefret û nijadperestiyê de cezayên hewce yên yasayî nîne. Jiloma jî di heyamên dawî de li dijî karkerên Kurd û penaberên Sûriyeyê de êrişên nijadperestiyê zêde dibin. Lêbelê rayedar qebûl nakin ku ew êrişên nijadperestiyê ne. Levra nijadperestî sûcekî ye û li dinyayê tê mehkûm kirin. Hevserokê Komeleya Mafên Mirovan destnîşan dike heta mafên rewa yên gelê Kurd tên teslîm kirin û bi merkeza gonî neyên garantî nekirin. Wê li dijî Kurdan êrişên nijadperestî û cudakarî her berdewam bike. Kürtlerin ana dilinde eğitim öğretim hakkı var mı yok mu? Di proseyê aştî û çareseriyê de raya giştî bi erênî behsa meseleya Kurd dikir û behsa mafên rewa dihatin kirin. Lêbelê bi têkçûna proseyê û bi destpêkirina şer û pevçûnan careke din agirê nijadperestiyê gûr bû û Kurd veke terorîst hatin dîtin. Niha pirs ew e li Tirkiyeyê mafên rewayê Kurdan hatine dayîn yan na. Mafê perwerdehiya bi zimanê zikmakî nîne. Hemwelatîtiya wekhevûn nîne. Jiloma jî cudakariya li dijî Kurdan eşkere ye. Türkdoğan destnîşan dike di vê Tirkiye protokola ji mara 12 a Peymana Mafên Mirovan a Ewropayê li parlamentoyê pesend bike û bixe meriyetê. Türkiye Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne ek 12 nolu protokolü yürür. Di serî de divê Tirkiye protokola hejmara 12 a Peymana Mafên Mirovan a Ewropayê li parlamentoyê pesend bike û bixe meriyetê. Levra Tirkiye imza kiriye, lê li parlamentoyê pesend nekiriye. Her wiha divê xala dehim a merkezagona Tirkiye bê sererast-kirin û sedemên aîdiyet etnîkî ya koman, nasnameya zayendî, bawerî û nebaweriyê lê zêde bike û van bixe bin garantiyê yasayî. û divê sûcên nefretê jî ji nû ve bêne vererast-kirin. Her wiha li gorî rapora îhadê divê rayedar û berpirsên dewlet û hikûmetê û serokên siyasî dev ji gotin û îfadeyên nefret, cudakarî û nijadperestiyê berdin û kesên ku êrişên nijadperestiyê jî pêk dînin bêne ciza kirin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.